Belê guhdarên hêja, guhdarê radyoya Dengê Çêra Şingal, bernamê Sibaha Êzîdxanê berdewam e. Me di pêşiya bername de jî ji we re gotibû, mêvanekî me heye li ser çarşema Nîsanê re me çend pirsa jê kin girîngiya vê çarşemê çi ye, rê û rismên di vê çarşemê çi ne. Mêvanê me jî niha hazir e, stodyo de hazir e di ba me, cîgerê Hevserokê Meclisa Xweseriya Şingalê Berêz Heso Brahîm, tu gelek bi xêr hatî. Spas, xêra te be. Îda te pîrozî bê. Îda te û hemû guhdarê Dengê Çira Şingal û hemû kadir û karmendê di we pîrozî bê û hemû gelê me heke vê cejnê dike îda hemû pîrozî bê. Sax bî spas. Careka di jî em îda te û hemû guhdarên Radyoya Dengê Çira Şingal tevaya civaka Êzidî pîrozî dikin. Belê girîngiya çarşema Nîsanê çi ye a vê îdê? Li pêşiyê li minasibeta vê cejnê bi navê Rêveberiya Şingalê em cejna hemû xelkê xwe yî Êzidî pîrozî dikin. Hemû dost û nasê vê civakê û hemû xêrxwazê vê civakê û însanê heke însanetiyê bi xwe re bibîne em cejna hemû bi rêya dengê Çira Şingal em pîrozî dikin û em hîviyê ji Xwedê dikin ev cejn bibe cejneka serketinê û bibe cejneka azadiyê û cejneka edaletê û xêr û xweşî bikeve dinyayê de da însanetî ji van derd û bela xelas bibem. Wextê em bêjin çarşema serê salê yan ku em bêjin çarşema ji Nîsanê yanî ew belkî bi zimanê me carna me dibên çarşema Nîsanê asasa gotinê çarşema ji Nîsanê çarşema yekê ji Nîsanê ew dibe îd. Eke em bên giringiya cejna serê salê yan em bêjin çarşema Nîsanê. Ji xwe li gor bîr û baweriyê me cejneka em bêjin wisa pîroz e, cejna avabûna kinyatê ye. Cejna em bêjin xêr û bereketê ye, cejna em bêjin xeml û xwezaya dinyayê ye. Cejneka wisa em bêjin pîroz e. Yanî giringiya cejnê cejn geleka giring e. Wextê em belkî Ne xêrxwaz e û dijmin e ev îd. Yanî gelek caran li miletê me hatibe qedexe kirin û nehêlabin ev bîr û baweriyê me em karibin azad îdê xwe cejnê xwe pîroz bikin. Bes bi rastî jî cejna serê salê yan çarşema nîsanê. Eydeka di gor em bêjin me Êzidiya eydeka ji eydê me hema giringtir e. Ji ber em dibînin me got jî eyda avabûna kinyatê em dine naskirin eyda Tawisî Melek. Niha gelek ji xelkê me dibêjin çarşema sor, çarşema serê salê, sersala Êzidiya, çarşema Nîsanê. Yanî gelek nav lê têne kirin. Gelek ji çarşema sor aciz dibin jî. Lê dibêjin ne ev navê wê tu karî ser vê mijarê tu rohnkirinekê ji guhdarê me re bidî. Hewceyî acizkirinê nake yanî însan bi çi rengî be ez ê bêjim her qilîmek no tu binêrî her babkikî yan em bêjin her eşîreke Şingalê lacê zimanê wî îxtilaf e. Yanî heke niha ez gotinekê bi zimanê feqîra bêjim û yekê ciwanevî bêjim. Wextê ciwanevî got ez bêjim na ev tişt ne wiha ye. Ev tiştekî şaş e. Ez ê bêjim her tiştî em bêjin bila di gor me be. Belkî di gor miletê me ez ê bêjim xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê, xelkê me yê Bakur, xelkê Rojhilat, xelkê Başûrê Kurdistanê, însanê me yê derketîne ji derveyê di Ermenîstanê, Gurcistanê, Ê ji xwe miletê me di gelek ciyayî bela ye. Em wextê di vê derê de em bêjin yan çi re dibêjin çarşema sor belkî sedê sale bi yanî wan bi wî rengî ew kiribe. Ji xwe miletekî em bêjin di fermana re li qetil'ama re derbas bûna. Wextê em bêjin çarşema nîsanê yanî hinek bêjin yan çima bi vî rengî hinek bêjin çarşema serê salê hinek bêjin bi vî rengî. Ew heke em bêne asasa wê yanî a vê îdê yanî mana vê îdê çi bû û gotina wê weke em bêjin asasî dibêjî çarşema serê salê ya. Sersala ma heta berî zayîna Îsa Heta wê demê jî sersala me ji yekê Nîsanê dest pê dikir. Yanî li gor bîr û baweriyê me Êzidiya li yekê Nîsanê dinya ava bûya. Kinyat ava bûya. Wek em bêjin êdî xulyaqet û nebate û keskî û şînkatî hatiye ser rûyê dinyayê. Vêca wextê em bên ev çarşema serê salê ye yanî sersala me ye. Ev îda me îda serê salê ye. Vêca di wir me aniye em bêjin çarşem em çarşemê weke roja Tawisî Meleke dine diyarkirin. Em vêca di vir de dibêjin çarşema ji Nîsanê berî em dikine îd. Çarşema yekê ji Nîsanê ew dibe îd. Vêca di vir çima dibêjin çarşema sor? Bi kulîlkê sor tête xemilandin. Heta ti karî bêjî yanî dîsa dirist e ew gotin jî dirist e. Em wextê yanî xwîn ketiya laşê însan de dinya ava bûyî. Îdî dinya wek em bêjin jiyan çêbûyî. Ev jî yanî di wê rojê di gor bîr û baweriyê ma hemû jî hemû gotinê dirist in. Tu bêjî çarşema sor, çarşema nîsanê, çarşema serê salê hemû tê ya gotinê hemû her ew îda. Yanî çima ma got di wextê dinya ava dibe di yekê nîsanê niha ez ê bêjim dijmina û nexêrxwazê ma navê yekê nîsanê kirine roja derewa. Enof hesab derewa. Yanî ev hesabê me hesabê em bêjin ê heyvê ye. Heyva esmên. Vêca ev îd jî na di gor em bêjin heyva hikûmetê yanî yekê Nîsanê yan em bêjin ji vê dest pê dike. Ew di gor heyva esmên a me dimeşe. Belkî niha ez ê bêjim te dê heftiya berî vê îda em bêjin Wek em bêjin feqîr a bû yanî kêr nayên bêjin îda feqîr e jî bes wisa hatiye nas. Ji ber ew hesabê Êzidiyayê dîrokî ew e. Ew hesabê wan hesabê heyva esmên e. Di ser em ew dibêjin hesas. Oldaro wê me di vir de dibêjin hesas yanî hesas e. Yanî di wir de bi gor heyvên meşin kengê roj lêk deridikevin di wir de ew dikin. Belkî ev îda îro tête kirin yanî em bêjin sibe îd e. Ev weka em bêjin lalişê ketiya em bêjin teqwîma hikûmetê de di ser wê dimeşe. Vê cedwir wextê ev roj navê wê danîn yanî em bêjin heta serdemê Îsa Mesîh ev wisa dihate ew kirin belkî niha gelek însan dibêjin piştî zayînê berî zayînê. Heta zayîna Îsa di yekê Nîsanê wahid wahidê salê ji yekê Nîsanê dest pê dikir yanî yekî yek Yekê Nîsanê û dikir. We jî belkî dîba yanî qewl hene yanî qewlê em bêjin ê miha heye. Qewlê em bêjin dibêje adar serê miha ye yanî serê miha ji adarê dest pê dike û qewlê çarşemê qewlekê em bêjin dirêj e jî oldarê me rêz û silavê me ji wan re hene yanî bi vî xweş dibêjin. Wekû do jî wextê ez ê bêjim yekê Nîsanê yanî wextê niha mana wê me di wir de hêk ew kiriye yanî ev Ez ê bam ji xwe ber yanî fêm bikin. Wextê niha wê hêkê, di hêkekê de min dibêjin dinya ev e. Ev îdek em bêjin felsefî ya, gerdûnî ya, xwezayî ya. Hêk mana wê em bêjin, em ji vê dirê hinekê ew bikin de hinekê bête naskirin. Me berî di dîroka xwe de û di ezdayetiya xwe de ma gotiye dinya weke hêkek e. Yanî kulê erdê ye, yanî tapa dinyayê, yanî weke hêkê ya. Ma gotiye ne gurê ver e, ne weke tapê ye, weke hêkê ye. Belkî alemê digo ev dinya gurê ver e. Bes vê taliyê alem jî pê hisiya yanî dinya hêkê ye yanî em bêjin bêdî ye, ne ne gurê ver e, rast e gurê ver e. Ew di wir de ma gotiye dinya weke hêkek ye. Ma gotiye berî dinya ava biba, çawa hê zerk û spîka hêkê nêv yek de ye, Dinya jî niha dibêje, dinya weke hemiyeke nêv yek de ye, weke ax û ava têkil yek wek hemiyek ye. Piştî dinya ava dibe ax û av xwe jê dide aliyekî, me jî hêk kelandiye, me gotiye wextê hêk dikela.